Jmarek mezin ji top û mûşekan ji aliyê rejîma Sûriyê ve li gundewarê derdora Hemayê ketin. Rewingeha Sûriyê ya mafê mirovan ragihand ku dengê gulebaranekê li gundewarê Bakurê Reqayê hate bihîstin. û li gor jêderan ku ew gulebaran ji aliyê artêşa Tirkiye ve li ser deverên Elmilbetah û deverên gundewarê Reqayê hêla di navbera sînorê Sûriye û Tirkiye dagire armanc û di encam de yek kes birîndar bû. Rewingeha Sûriyê ya mafê mirovan diyar kir ku rejîma Sûriyê gundê Til Uthmaniya li gundewarê Bakur û Rojhilatê Hemayê kire armanc. Herwiha rejîmê zêdetir ji 13 êrişên bêtop avêjan lê bajarokê Allatamne û deverên derdora wê kire armanc. Her di vê derbarê de zarokek bi nîşanvanekê ji aliyê cihekî Ninasve lê devera Elmugheyr birîndar bû. Herwiha di encama gulebaranek giran ji aliyê rejîmê ve agirek bi gundê El Hewaş ket û ziyanek geşt mal û milkên welatiyan. Rewingeha Sûriyê ya mafê mirovan herwiha balkişand serweyekê û got ku 36 rojên borî de derdora 1975 top û mûşek ji aliyê rejîma Sûriyê ve li ser gundewarê Hemayê hatine encamdan û bi sedan ji kuştî û birîndar bûn qurbaniya wan êrîşand.